Bi helkefta hatina serê sala nû ya zayînê Yekîtiya Jinên Kurdistana Sûriye ahengeke kêfxweşiyê bo zarokan li hola Şehîd Nesredîn Birhik li bajarokê Girkêlegê li dar xist. Nûçegihanê me Berzan Hisên raportek di vê derbarê de ji me re amade kiriye, em ê bi hev re lê guhdar bikin. Bi navê Yekîtiya Jinên Kurdistana Sûrî Şaxê Girkêlegê em xêrhata we dikin. Erê pêla penaberî û krîza aborî û perwerdeyiyê rolek xwe ya nerînî û taybet hebû li ser rewşa zarokên Rojavayê Kurdistanê. Îro li bajarokê Girkêlegê Yekîtiya Jinên Kurdistan Sûriye û bi mebesta neqişandina ken û hêviyan li ser lêvê zarokan ahengek Bi bûneya cejna sersalê ji zarokên wî bajarokî re li dar ê xist. Bo em dilxweşîkê bikine di vê zaroka de. Di vê qonaxa haya astiyar de tê de derbas dibin, qonaxek gelekî zehmet e ji zarokê re. Dema berê zarokê me derketin çûne dibistana xwe, derketine qonaxa ji xwe re dileyîstin, mitala wed'ên hane dikirin. Lê ema niha dema niha mixabin. Cuda ye ji dema berê. Niha zarok gelek mitala tê û gelek tefkîra tê. Derfet ji wan re nîne ku wê leysikê bikin ku ew tiştê li ber destê wan tê ku dilxweşiyê bikine dilê wan de. Niha dayika wan ji barzînganê tê dibêje wele bazar biha bûye tesîrê nefsiyeta zarokê tê. Televîzyonê temaşe dike dimeyzênê wa herb e û şer e ev jî tesîrê nefsiyeta wî dike. Dema bavê wî nake tê dibêje wele sûk sekiniye û kar tê de nabe ew jî tesîrê lê dike. Dema dengê teyara dike ew jî tesîrê li zarokê dike û li eqliya wî û nefsiya wî dike. Me divîbû em ji wan re va du saetê xweş bidin. Em wana ke ji vê wextê nexweş de em wî derbas bikin bikine cihekî xweş de û kêfxweş de. Di wê ahengê de pêşbêrk hatin pêşkêşkirin. Her wiha diyarî jî hatin belavkirin li ser wan zarokan. Peyama gihiştina ken û hêviyan li ser lêvên wan zarokan jî diyar bû. Em îro hatine ji bo cejna sersalê şahîke gelek xweş e ji Yekîtiya Jinê Kurdistanê Şaxê Girkêlegê ev şahî ji me re çêkirine. Gelekî em kêfxweş in hedaya dane me û em reqisîn bistê dîlan ji me re çêkirin. Ev diyariya me ya em diyarî zarokên kapa dikin. Em bi hêvî ne ew jî weke me vegerin şahiyê ji xwe re çêkin bi şahiya cejna sersalê. Îro hatine vir û em em hatine vir em xwe lîstin û em em hediya bir û û em derketin te em tehedî lîstin û em reqisîn va dera em hatine vir lîstin û me derxistin em rebihî me hediya bir. Di heftiya dawî ya 2020 de Yekîtiya Jinên Kurdistan Sûriya bi aheng û dîlan pêşwaziya sala 2021 dike, bi şîwazekî geşbîn û hêviyên ku sala nû bibe nîşana aramî û cêbecêbûna armancan. Berzan Hisên, Girkê Legê.